Wezîrê Derve yê Rûsya daxwaz ji Qesede kir ku pabendî bi cîkirina rêkeftina Sûçî bin û hoşyarî da Qesede eger tu pêngavên şaş bavêje. Sergî Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya di kongreyekê hevbeş de li gel hevşanê xwe yê Îslandî ragihand ku tu zanyarî li cem Rûsya nînin ku Tirkiye wê rêkeftina Sûçî ku di navbera Rûsya û Tirkiyê de derbarê Rojhelatê Çemê Feratê hatiye îmzakirin bin pê dike. Herwiha Wezîrê Derve yê Rûsya daxwaz ji hêzên Qesede kir ku pabendî rêkeftina Sûçî bin, ji ber Rûsya peyman ji her du aliyan wergirtiye ku pabendî rêkeftinê bibin. Wezîrê Derve yê Rûsya tekez kir û got ku Rûsya nikare tu garantiyê ji mafê Kurdan re bike, bi tenê mafê Kurdan wê di çarçoveya serwerî û yekîtiya xaka Sûriyê de wê parastî bin, ji bilî vê yekê tu garantiyek nîne. Sergî Lavrov hana hêzên Hesede da ku di zûtirîn dem de danûstandinan li gel rejîma Esed bike. Ew jî berî ku Amerîka biryara vekişana yekcarî ji Sûriyê bide. Ji ber wî demî hevkêş û rewş wê aloz be. Rûsya ku piştevaniya rejîma Esed dike berdewam tekeziyê li ser wê çendê dike ku pêwîst e Kurd berê xwe bidin Şama paytexta Sûriyê û li gel rejîma Esed dest bi gotûbêjiyan bike. Ji ber tu girentiyek ji mafê Kurdan re nîne. Sergî Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya berdewam Amerîka bi wê çendê tometbar dikir ku Amerîka daxwaza keyanekî Kurdî ji bo Kurdan li rojhelatê Çemê Feratê dirust bike. Ew jî di demekê de Amerîka biryara vekişana hêzên xwe ji rojhelatê Çemê Feratê da û Tirkiyê dest bi êrîşê kir û her du bajarên Serêkaniyê û Girê Spî kontrol kirin û her du bajar ji Kurdan hatine valekirin.